Selamu aleykum. Xweda hiske em îşev ji car de digel hevin. Gotinek bav û bapîrê me, gotina pêşiyê me, em ê li serê car din hîkayekê bêjin û ji hevalê xwe re em ê diyarî bikin. Guhdarên ezîz û delal, gotinek bav û bapîrê me dibêje tu çi biçînî tê wî hilînî. Rast e. Tu çi biçînî tê wî hilînî. Çawa ku tirk jî dibêjin ne ekersen û nivîçersin. Rast e. Yek di jî bav û bapîrê me dibêje dibê tu çi bikî kewarê ew ê jor de were xwarê. Dibêjin carekê zilamek û jina xwe û diya xwe hebîn û diya wî jî kor bû her du çavê wê haviz bûn. Karê kurê wê rêjberî bû. Her gava biçiya ser karê xwe, digote jina xwe tu bi Xwedê kî du sê şîşikê goşt ji diya min re şîşêxî û tu bidiyê bira bixwe. Jinikê digot, Lê bira ve çawa nadim? Çawa mêr diçû ser karê xwe, jinikê radikir şîşê goşt û dihanî dipijand, dikir qeydê kebaba datanî ber xwe û dixwar ne da dayika wî ne da xeswa xwe û diçû di heft beqa digirt, beqê zikê wan temîz dikir li şîşê dixist û beq dida devê dayika wî da destê wê dayikê evana dixwar. Feqet ji ber ku xweşik dipat, goştê taze bû ê beqê, hem xesû kor e bi herdu çava, hem jî nizanbû ka çi didê kê, extiyar bû jî. Wexta ji çolê dihat ji dayî ji pîreka xwe re digot gelo ew temîniya min li te kir gelo te wan goşt te da dayika min? Te li şîşê xist got belê min dayê. Zilam diçû kêleka dayika xwe rûdinişt û jê dipirsî, Dayika min, delala min, gelo ez çime çolê û ez ji xanima xwe re dibêjim tu şîşê şîşê goşt çêke, goşt li şîşê xe bipije bike qeydê kebaba û bide te gelo ev ê gurevê bi cî tîne an na. Dayikê destê xwe bilind kir û ji jina wî re dua kir, got Xwedê jê razî be, her roj goştê taze ev ê nazik li şîşê dixe, dide ser agir, dipêje û dixe nava tişta dide min û law ez dixwim. Ez jê razî me. Rojek dudo sê ewha derbas kir, dayika vî zilamî wefat kir, mir çû ber emrê Xwedê. Mêrik û jina xwe man. Kurekî wan hebû, kurê xwe zewicandin, bûk hanîn ber destê xwe. Mêrik jî mir, kurê wê pî Hafizê jî mir. Ev jinka ku beq dida xesiya xwe ew man û bûka wê man. Lê belê kurê wî, kurê vê jinika ku beq dida xesiwa xwe, rêjber nîbû, karê wî tîcaretê hebû, dewlemend bû, zengîn bû, halê wî gelek xweş bû. Wexta ku diçû dikana xwe ser kar û îşê xwe, pîreka wî ji mêrê xwe re digot. Digot Xwedê ji te razî be ku tu êvarê hatî, goştê kevin na ê taze bîne, ez ji diya te re li şîşê xim bidimê guneh e. Ew jî bi herdu çava kore bûye. Ew xesî jî kor bûye. Wa ku beqa dida xesiwa xwe, ew jî kor bûye. Mêrik jî digot bira bi hurmet tu çiqa baş î mala te ava be, ew ê jî li çarşiyê goştê taze dihanî, dida pîreka xwe, pîreka wê dişûşt û li şîşa dixist, dikire kebab, li ber dayika wê rûdinişt û dida destê wê digot xatî kerem ke bixwe. Ev bûk bi esilzade ye gelek jî baş e. Bi rastî jî goşt çawa tê ewî goştê taze li şîşê dixe û dide xesiwa xwe. Feqet ecêba herî mezin evê jinikê got wexta ez goşt datînim ber xesiwa xwe ku wê destê xwe dirêjî goşt ke goşt di destê wê de dibe beq û beqa dixwe. Jinik gelek tirsiya. Rojek du do sê dî nabe. Rokê zilamê xwe ra got, Got delalê min. Malxwê mala min. Tu zanî ez ji te pir hez dikim. Ez ji dayika te re jî gelek hez dikim bi qedr û îkram im. Xeswa min diya min e. Feqet tiştek heye ez dixwazim bi te re parve kim. Ka îro tu neçe û diya te ji xwe hafiz e te nabîne. Ez ê goşt li şîşê xim bidim ber dayika te, tu jî ka bi çavê xwe bibîne ku çi sosret tê serê dayika te. Got baş e. Evî kurê xwe li ber dayika xwe veşa di hundir de lê dinêre, jinikê rabû goştê xwe temîz şûş li şîşa xist, agirê kuçikê xwe kir, şîşê xwe goştê xwe ji dilê xwe re pijand û hanî danî ber destê xesiwa xwe. Xesîwê wexta destê xwe avêtê kê bû beq û ji destê wê de got terp ket hebik ket xwarê, destê xwe lê gerand got were were çandiniya min, çandiniya min were mane min tu çandiyê. Ew ê wiha bê serê min jî. Kurê û bûkê bi hev re gazî dayikê kirin. Got dayê ev çi hal e? Ka bo me jî bêje çi tê serê te? Got kurê min, wexta ku pîra te sax bû ez jî bûk bûm û goştê taze ku jê re dihanîn Min ew goşt, kurê digot wê goştê taze ji diya min re şîşê xe, min ew goşt dipijan li şîşê dixist min dixwar û min goştê baqa jî min rabû dihanî da xeswa xwe. Îro kesba emelê min e hatiye serê min. Tişta min kiriye tê pêşiya min. Tişta min kiriye tê serê min. Êdî law ji min bigerin Xwedê ev tişt bi min kiriye. Min xetayê min bû, Min xerabî û xeswa xwe kir, ev bûka min ji min re baş e jî feqet goştê ku dide ber min bi herdu çava hawizim goştê min dibe beqlaw. Gelî bûka, gelî xwişka, gelî dayika, hin bidin xatirê Xwedayê mezin. Ji xeswê xwe re baş bin. Çavê dayikê li wan binêrin. Hurmet û îhtirama wê bizanbin. Sibê winê jî kore bibin, winê kal bibin, winê pîr bibin, winê nexweş bikevin, Hûn ê canê we yê zeîf bibe, çavê we yê nebîne, xwe mîda we her xwanê wê hezim neke, hûn ê nikaribin bi tenê serê xwe bişon. Ne wisa ye. Ha, gelî xeswa ji bûkê xwe re bi rehm bin, qeydê keçê xwe li wan binêrin û gelî bûka xeswê xwe jî qeydê dayika li wan binêrin. Guhdarên delal û ezîz. Tu biçî, tu çi biçînî, tê wî hilînî. Tu çi berî kewarê dî, Ew ê ji oda were xwarê. Tişta te kire kewarê ew ê bê xwarê. Tiştekî din nayê xwarê. Hêvîdar im ku bûk û xesî herdu ji min bibihîzin ku ez çi dibêjim, herdu jî bi rehm bin. Herdu jî bi şefqet bin. Dilê we bira bi hevdu bişewite. Dinya sê roj e zû diqede. Rok do bû, dohîn çû. Êdî em nikarin sibê bînin. Yanî roja ku do çûye em do nikarin gêrî îade bikin bînin, em bizbirînin, em paş da bînin. Çira çûkî çû, te çi têda kir ew xelas. Rok jî sivê ye, gelo garantiya me heye em ê bigên sivê em ê negênê. Ew jî garantî nîne. Lê ma çi ma rokê ku îro em tê de ne. Te îro çi kar û xebat ji xwe ra kir ew ji bona te şeref e, ji bona te kar e, ji bo te her tiştî ye. Selam û hurmetê xwe ji we hemiya re diyarî dikim. Hîvîdar im ku jî pê kêfxweş bin û ji min re jî yekcar re dua bikin. Ji bîra jî nekin YouTuba min de bibine endamê min û ji hevdu re jî parve kin. Bira misilman, kurd, heval û dost û ehbab ji xwe re li hevdu gudarî bikin. Yek jî wexta ku bi xebera van hîkaye û çîrok û sohbeta me bikin, hîvîdar im ku em jî pê xilas bin. Em ê jî dilê me yê şad be. Bi xatirê we bimînin xêr û xweşiyê de. Hûn hemû emanetê Xweda bin, hûn hemû derd û kedera nebînin.